Xweda Ezze ve Celle muhebbeta me misilmana zêde bike, me bi hevdi şêrînkirin bide, fîtne û hasûdiyê ji nav me rake. Înşellah ku çito em gî li vê camiyê kom kirin, me û mal û meriyê me, me û miriyê me giya li cennetê komkirin bide. Gelê misilmana rokê li gundekî ji xwe re feqîrek digerê. Feqîreke hema di êqil de jî hinekî sivik e. Digerê di nav gund digere ji xwe re yek sedeqa kom dikiye. Got darê beri qapî kê disekinê, got tiştekî dikê ji kesekî jî bixwazê, hinekî hişê xwe jî ye sivik in, gotineke xwe heye, şoreke xwe ye. Dibêjê ku kî çi bikê se ê wê jî biwinê ye. Kî çi bikê ê wê biwinê. Kî ku çi biçînê se ê wê ê wî jî rakiye. Vê gotinê dibêjê û xatirê xwe jê dixwazê, darê maleke din, darê maleke din, tabî serî bîstriya carê, mihakê carê tê wî gundî, yek bi yek li deriya lê dixê mala giya digerê. Hate mala pîrekekê, ji wê pîrekê jî dikê tiştekî bixwazê, jê re got ku kî çi bikê se ê wê jî biwinê ye. Kî çi bikê li xwe dikê. Kî rindiyê bikê se rindiyê li xwe dikê, kî xerabiyê bikê se xerabiyê li xwe dikê. Got kî çi biçînê se ê çandiniyê xwe rakê ye. Yanî va dinya, dinya kirinê û diyînê ye. Tu çi bikî se tîye wî jî bibînî ye. Heya Xweda Eze ve Cele bi te dîn nedê se ruhî te nasînê. Got ji wê pîrekê re dibêjê ku got tu rindiyê bikî se tîye rindiyê biwinî, tu xerabiyê bikî se tîye xerabiyê biwinî. Kî çi bikê se ê wî biwinê, kî çi biçînê se ê wê rakiye. Ew pîreka jî hêdî herhalde hinekî aciz bîye. Di wê hele ez xerabiyekê li vî bikim, hele bira ez jî wê xerabiyê biwinim. Hele ka ez diwinim nawinim. Hele di wê bisekine min hîn hinek kulorê germ çêkirine ez te re kulorekî germ winim. Bira ew jî xêra bav û diyê min wê. Dikevê hindir hinek zihêrê xwe jî heye, zihêrê teve rûn dikê, Rûnê xwe li kulor digerînê, hinek şekirî xwe lê wer dikê, didê wî feqîrî dîn. A di wê ji ser re va jî sedeqa min e. Kêf xweş di wê, hinekî ji zikî xwe yî birçî ye. Di wê hele ji vî gundî derkevim, ez ê herim di rê de bin siyê darekê vî kulorî germ bixwime. Derdikevê, li bin siyê darekê ye. Wê pîrê jî kurê xwe li eskerî ye. Va saleke zêde natiye male, rê ketiye, tabî zemanê berê ye, hinekî îmkane zeîf in, bi niga tê ye. Got nêzîke gundê xwe diwê, di nêrê feqîrekî li bin siyê darekî ye sifra xwe rêxistiye dikê nêm bixwe. Xwe digeyînê ki selam aleykum, aleykum selam, ez hîro kîcax ve rê dimeşime, ez birçî bûme ez kerme filan gundî ye, îşte ez eskeriyê tême, li cem te pariyeke nan tune tu bidî min jî xêra bavî diyê te ez jî bixwim. Hele diwê bisekine kulorekî germî li cem min e, feqîrekî, xêrxwazekê kulorekî germ da min, ez wî kulorî bi te dim bixwe. Ê kulor dayêkî diya wî eskerî ye. Wî kulorî didê kê, esker kulorê xwe dixwe, xwe digeyînê mal, tê mala diya xwe, xwe çe dikê hindir, ax anê, wax anê, destê min, halê min ji ber zikê min tune. Anê diwê, anê qurban, xêr e, çi hate te, çira zikê te dêşiye? Anê, îşte ez nêzîke gund bûm li filan derê, feqîrekî li bin siyê darê û Min got pariyeke nan tune tu bidî min ez jî bixwim, wî jî rakir kulorekî germ da min, got pîrekekê va kulora dawû min ez jî didime te. Anê di wê heri seriya anê wê, anê mala xwe şewitan. Yanî kî çi bikê se ê wî biwinê ye. Xweda Ezze we Celle dibêje, ku zalimekî zulmek kir, mewêje xebera Xwedê ji zulmê zalima tune. Xebera Xwedê ji zulmê zalima heye, ama win ecele dikin. Xweda Ezze ve Celle hesabî zalima veşartiye riya qiyametê ye. Riyê qiyametê çavî zalima dikê ji şûnê derkevin, Xweda Ezze ve Celle paş üstî wan da dikê pê bîrê, zalima kaşe ber hesêwkî ye. Kî ku li ser rûyê dinyê çi bikê sewê diwinê, ew ayeta Xweda Ezze ve Celle ku qale zalima jî dikê va ayetayê Sûreyê Îbrahîm ayeta 42 ya. Wela tehsebennellahe gafilen amma ya'melu'z-zalimun. Mewêje Xweda Ezze ve Celle xebera xwe ji kirin û gotinê zalima tune. Got kîjan zalima li ser rûyê dinyê gavê li kê derê davêse, got çi zulmê di hundirî xwe re derba sikêse, xebera Xwedê ji hace zulmê zalima hey. Xwedê ji zulmê zalima xeberdera, xeberdar e. Înnemâ yuexxiruhum liyewmin teşxasu fîhil ebsar, Xweda Ezze ve Celle cezayî zulmê wan ertelemîş dikiye, şunda didêye. Ertelemîşe roja qiyametê dike, di wê royê de Xweda Ezze ve Celle dike paşê sî zalima bîrê zalima kaşe ber hesêwkê ye û zalim wê royê dike hesabê xwe bidine Xweda Ezze ve Celle. Li ser rûyê dunyê Benî Adem ku çi bikê se ê wî biwinê ye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku hedîseke xwe de, Ew tiştê hûn eyb diwinin we li birayê xwe yê misilman we eyb eybek diye. Eyba birayê xwe yê misilman we li rûyê wî xistiye. Yanî we eybê diye birayê xwe yê misilman heya ew eybê we dî nê serê we jî hûn namirin. Hîro te tiranê xwe bi birayê xwe yê misilman kiriye, tu pê dalga derbas bîye, tu pê keniyayî, te gotiye hele filên kes binêre, hele lê binêre, zimanê xwe yê çito yê, guhê xwe yê çito ne, şexsê xwe yê çito yê, bejnê xwe yê çito yê, te tehnê xwe pê kiriye, yanî te wî însana xeraw kiriye, te eyb diye. Heya tu jî eybekê newinîse, Xwedê ruhî te nasînê û li ser rûyê dinyê ku tu çi biçinîse, wî jî tu dikê rakiye. Hem li ser rûyê dinyê tiye rakî hem li bin rûyê dinyê tiye rakî. Hîro li vê derê te xerabiyek li misilmanekî kir, belkî tu diwêjî ku hemberê wê xerabiyê li ser rûyê dinyê min nedî. Ama kîtab diwêjin heya heft nesla dewam dike. Pir cara zar eyb û ariyê bava ê ata dikişînin. Yanî atê xwe kiriye zariyê xwe dikişîne. Îlle ji ê me ra derkevêye, kî jî çi bikê se ê wî rakêye. Xarûnê Reşîd xelîfê dewleta Ebbasiyayê. Xelîfekî mezin e, baxçekî xwe heye, îşte şexsek jî dayê ber bêxçeyê, gotiye tiye li bax û baxçeyê min xudanlixiyê derkevî, a li vî koşeyê jî guleke sor heye, ez ji wê gulê pir hez dikim, zêdetir jî tiye ji wê gulê miqayît bîye. Bira kes deste wê gulê nedê, ez ji wê gulê pir hez dikim, siwe siwe jî tiye ji min ra gulekê jêkî, winî cem min e. Temam diwêjê, serserê min, serçavê min li ser wê gulê de dicerifê, ewî li bêxçe dişixulê ew şexsa. Ditirsiye, ku kesek tade vê gulê bidê se ez dikê çito hesê wî bidime siltêne, ez dikê çito hesê wî bidime xelîfe Xarûn Reşîde. Li ser wê gulê de dikelêye, dicerifêye, rokê gudarê nav bêxçe dinêrê bilbilekî li ser gulê ye. Li pelçikê gulê da lêxistiye, pelçikê gulê gî daweşandine, gulê da lêxistiye gul teve hev daweşandiye, yanî telê gulê tenê mane. Ez ê çito herim ji xelîfe ra bêjim ku xelîfe hal û mesele vay, lê xelîfe cezakî mezin bidê min ez ê heriya kê serê xakime. Tê cem xelîfe, tabî ditirsiye, dicerifêye, ustî xwe xar kiriye. Xelîfe dibêje derdî xwe bêje te xêr e wa xulqî te teng bîye, rûyî te teve hev zer bîye. Xelîfê min, îşte di nav bêxçe de gulek hebû, te ji wê gulê hez dikir. Te digot hersiwe ji min re gulekê wûn e, ez hîro nikam ji te re gulê wûnim e. Çira xêr e, çi hate serê gulê? Ez vê sibê çûme nav bêx, nav bêxçe. Min nihêrî bilbilekî li ser gulê ye, lê dixiye, pelçikê gulê tevê daweşandine, gul tê de nemaye, bes telê gulê tenê li ser mane. Hal û mesele vayê xelîfê min. Divê tu xulqî xwe fire bike, hele tu hinekî bisekine, tu sebir bike ji xwe re meke derd, ji xwe re meke xem, ku çi bîye se carê bîye, ama vê jî rind zaniwe, ew bilbila jî ê biwinê ye. Ku wê bilbilê, wî bilbilî çito gula min kire wî halî se, ew bilbila jî ê biwinê ye, metirse, ê kesî ji kesî re namînê, ê bilbil jî ji bilbil re namînê diwêjê, temam di wê darê nav baxçeyê xwe. Sê çar pênc roj sera derbas diwin, dinêrin me'rekî di nav bêxçe de ye, ew bilbila di koşekî de li ser telê darekê girtiye, bilbil kiriye devê xwe yê dikê bilbil daqultînê ye. Te'dê nadê, me'r bilbil da diqultînê, tê cem xelîfe, diwê xelîfê min mizgîna milte, ew bilbilê ku gula te daweşandî, pelçeke ser neyşinî, teve hev rûçikandî, min nihêrî vê siwê me'rekî ew bilbila kirû devê xwe bilbil daqultan, bilbil xwar. Xelîfe diwêjê ku ê mêr jî jê re namînê. Mêr bilbil xwar, bilbil daqultan, ê mêr jî ê jê re nemînê ye. Baxçî wan da rê, îşte ku çend roj, çend hefte sera derbas diwin, dinêrê merekî reşî di nav bêx de yê, nav bêxçe de yê, bêra xwe dikê dest xwe, di bêra lê dixê, wî merî li wê derê dikujê. Tê cem xelîfe, diwê xelîfê min, ew merê ku di nav bêxçe de bilbil daqultandî, Mihîro bi vê bêrê ew me'ra kuşt. Xelîfe diwêjê got, Te xwe jî kire sirê, mala te neşewitîyo. Ez îro çend rone diwêjim got, ê bilbil jê re namînê, ê mê'r jê re namînê. Te xwe jî kire sirê, ê te jî ji te re namînê. Baxçî wan, ê te jî ji te re namînê. Baxçewan fehm nake, nav bîxçeyê xwe mehek di du sera derbas diwin. Herhalde ku cezakî dike, sûçekî dike ya jî îftirakê lê dikin, bêbextiyekê lê dikin ku çi ye diwine hember hêkim cezakî didinêkê dikê bûn çekine zindanê ye. Çav li xelîfe dikevin, ew baxçîwana ew şexsa ban dike xelîfê min diwê. Wexta ku bilbil gula te daweşandî ez hatime ba te, te got ku ê bilbil jê re namînê. Wexta ku mêr bilbil daqultan te got ku ê mêr jê re namînê. Wexta min mêr xist, min mer kuşt te got ku baxçewan ê te jî ji te re namînê. Sultanê min, wellehî ez î bê gune me, bê sûç im, ê te jî ji te re namînê ha, binê ê te jî ji te re namînê. Yanî gelê cemaetê, gelê misilmana ê kesî ji kesî re namînê. Xweda Ezze we Celle ê kesekî ji kesî re ber nadê. Hele hele ê zalima ji zalima re namînê. Zalim li ser rûyê dunyê zilmê xwe dikiye, wî wextê ew zilmê xwe dikiye, Xweda Ezze we Celle hace zilmê wî tune. Haşa! Xweda Ezze we Celle hace her tiştekî heye. Innellâhe alîmun bi zâtî sudûr. Ew tiştê di dilî me de raketî Xwedê hace wê heye. Çito dikê xebera Xwedê ji zilmê zalima tune wê ye. Li ser rûyê dunyê gote gore kişandiye serê kîjan misilmanî se. Li ser rûyê dunyê li pişt misilmanekî de gote turbê kîjan misilmanî kolayê se. Gote kevir li kîjan misilmanî xistiye se. Ti jî ye biwinî, ê te jî ji te re namînê. Gote kîjan misilmana eybi diye se, te kîjan misilmana xeraw diye, feqîr diye se. Ti jî ye di wî halî keviye, ti jî ye biwinî ti jî ye sirê kevî. Semede wê dîqet bike misilman. Madem ku tu çi dikiye se tiştek dikê ji te re nemînê. Li ser rûyê dunyê ku tu rindiyê dikiye se înne femen ye'mel mîsqale zerretin xeyren yereh. Qasî misqalê zerre ku tu xêrekê dikiye se, rindiyekê dikiye se, Xuda Ezze we Celle qarşilixê xêrê te, rindiyê te didê te yê se, hem li ser rûyê dunyê hem li axîretê meydana mehşerê, We men ye'mel misqale zerretin şerren yere. Ku tu qasî misqalê zerre jî nerindiyekê bikî, a tu wa bi çavekî xwar çavekî ney rind misilmanekî va binêrî. Tu ji misilmanekî re bêjî ku pozî solê te yê xar e, halbukî pozî solê ney xar e, tu tehnê xwe pê dikîye. Femen ye'mel misqale zerretin û şerretin. Misqalê zerre xêr, misqalê zerre şer ku tu bikî se, Tîye wê biwinîye misilman ê kesekî ji kesekî re namînêye. Yanî xwe meke wê sirê ê madem werge madem Xweda Ezze we Celle dikê hesabekî biwinîye riya qiyametê. Dikê bane tekê te jî kaşe ber hesawkîye. Pekî tu çira zulmê dikî misilman? Wextê ku ez wê me zulm bira bes xûn nêbêrî we. Yanî min dawançe ji ber xwe kaş kiriye, min du qurşîn bere nigî yekî dane, min xûna wî rijandiye ez zalim bûme. Paşê min perê xûnê dane min xwe pê afkirin dayê. Yanî zulm tenê ne xûn e. Hîro em pir zalima diwinin, ew zalimana xwediyê pênc wext nimê ne. Pênc wext nimê dike, riyê înê gudarê camiyê, safê pêşiyê zalim tiji dikine, kurê zalima tiji dikine. Riyê înê li camiyê pêş piş Xoce Efendi zalim disekinê. Pênc wexta nimê dike, rojiya Remezanê digiriye. Zalimê bi bi zalimê bi nimê em ji wan re diwêjin. Ewana zalimê nimê ne, ne zalimê bê nemaz. Bê nemaz zatiye zalim in. Yekî haşa Xwedê îsyan bike, ji Xwedê re îsyanê bike. Xweda Ezze we Celle royê pênc wexta bane te dike ama tu ji dawetê Xweda Ezze we Celle re îcabetê nakî se. Zaten tu zalimekî, zaten tu ji Xwedê re îsyanê dikî. Tu dibêjî ku ya Rabbî Semî'na we aseyna, Min daweta te bihîst ama ez îsyan dikim e ya Rabbî neûzû bîllah tu me ji wan kesan nekî înşellah. Ama hinekî zalim jî hene nimê dikin. Ez ji we re mîsalekê bidim. Ew î herê li pê piş qapî pêş qapî banqê bisekinê. Ti îhtîyaca xwe tune, ti zarûreta xwe tune. Hîro got em diwên faîz yaw diwê ez mecbûr mame, ez di kirê de rûdinim. Got ez nerim li pêş qapî banqê nesekinim, qirêdiyekê nekşînim. Ez di emrî xwe de, heyatê xwe de nikam xwediyê xaniyekî wim. Yanî ji xwe re fetwakê derdixiye. Oysa kî em dibêjin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem em ummeta wî pêxemberî ne. Ê pekî Xwedê hewînî di nava bajarê Mekkê de, bajarê bajarê Medînê de. Xaniyê pêxemberê Xwedê şebaw bûn, yoxsa xaniyê misilmanê vî vî zemanî şebaw in. Wî zemanî odeke pêxemberê Xwedê tenê heye. Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam qenaetê xwe dikiye. Yanî mecbûriyet werga çê nawê. Mecbûriyet çito çê diwê? Tîl serî çiyakî tu zanî ku tu dikê di birçîna ra bimiriye. Got tu goştî neûzûbîllah domiz nexwîse tu dikê birçîna ra bikevî bimiriye. Qasî got tu pê yaşemîş biwî ne got tu zikî xwe tiji bikî ha. Qasî got tu pê yaşemîş biwî kaniwî xwe bi gundekî keyînî tu kanî parçeke goştî neûzûbîllah domiz bixwî. Mecbûriyet vayê. Hîro tu kirê de rû dinîye muaşê te heye. Heya ku tu li ser rûyê dinyê jî hebî ku tu di vî îşî de bişuxilî tu dikê muaşî xwe bistînî. Tu zanî ye tu kanî kirê xwe yê xênî jî bidî. Va ne mecbûriyet e misilman va bihane ye. Bihane mera diwine helaqê. Misilman e pênc wext nimê dike li ber qapiyê banqê sekîniye faîzê kaş dikiye. Vay zalim e zalim. Ez hîdo hinekî werme ser me hinekî qale nefsê me bikim. We pir new me dervayî gund, we nekime mîvanê banqa, mîvanê bajara, mîvanê zalimê mezin. Ez qale zalimê me bikim. Hîro di îçî gundayî, tu li gundê Gonîgî, tu li gundekî din î. Kîjan gunda di wê bira bû wê. Li vê bölgê me qasî ku ez li gunda digerim, ez sixintiyekê diwînim, ez zulmeke zalima diwînim. Çi ye ew zulma? Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 1450 salî berê gotiye ku riyê misilmana fire bikin, win kevirekî ji riyê misilmana rakin çekin, va sedeqeyê, va jî şubeke îmanê ye û pêxemberê Xwedê rehma Xwedê li ser bê, selawên Xwedê li ser min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diwêjê ku riyê misilmana wine çito fere bikine, Qasî ku di devê li ser piştê tiji bar kaniwin rehet ber hev ra herin werin wine wiqasî fire bikine. Di wî zemanî de di wê royê de dewra pêxemberê me de deve hewûn, wesita tewre mezin deve û hîro westa tewre mezin tir e. Li ser tirrê tiye tiji bar bikî, li ser qaymonê tiye tiji ka bikî, Qasî ku du qaymonê ser piştê tiji ka kanûn ber hev ra derbas bûn, tiye rê werga fire bikiye. Ama Xwedê hewînî, hele li ser gundê xwe bifikirin. Ew misilmanî ku hewşê xwe fire dikî, riyê misilmana teng dikî, ew ne zalim e, ew çi ye Xwedê hewînî? Ew jî zalim e. Misilmanekî riyê misilmana teng bikê zalim e. Hîro tu darî nav baxê xwe yê, ti riyê te girtiye, Çavî te li birayî te yî misilman dibirê. Tu satilê xwe li navê tirî xwe tiji nakiye. Dikevî navê baxî birayî xwe, tu satilê xwe li navê baxî wî tiji tiri dikiye. Va jî zulm e. Ê te ji te re namînê, ê kesekî ji te re namînê, ê kesekî ji kesî re namînê. Tu hîro riyê misilmana teng bikî se, siweda ku tu ketî qebrê, ketî heriyê, Xweda Ezze we Celle ê qebrê te li te teng bikiye. Yanî va jî zulmek e. Hîro perê te hene tu qêmişe perê xwe nakiye. Tu dariye ber qapiyê birayê xwe yê misilman e. Ya welle filan kes jî ji te deh danzdeh milyara qedrî min bike ez ê mihê tê bi te dim. Qedrî te dikiye mihe tê disekinê ye. Ku ji te dixwazê ye tu dibêjî ku ma tu mirî ma ez riviyam ma min perê te xwarin. Yaw te sozek li vî misilmanî bir ra birî te got ez kê meheke di perê te bi te dim de xwe qurbane sêrike perê wî bidê kê perê te li mal in te perê xwe kirine xew e tu pê perê xwe karekî di dikiye îşekî di dikiye ticaretê dikiye bira perê min kêm newin zêde biwin tu darî ji misilmanekî din disîniye va jî zulmek e. Feqîreke cîranê te ê feqîr e ya û Xwedê nedayê kê ye feqîr e nikanê ye. Hem ji êqilî feqîr e, hem ji beriyê feqîr e, hem ji çavayî feqîr e. Çavî te lê dibirê ye, tu sêncê xwe du metra dikî nav hewşê wî ye. Tu zeb dikî misilman, va jî zulm e. Binêre ê kesekî jê ra namînê. A bilbil jê ra nema, a mêr jê ra nema, a bêxçîwan zêr jê ra nema, A Xelîfe Xarûnê Reşîd jî jê re nema. Li ser rûyê dinyê ku kî çi bikê ser rindî û xerabî ê kesekî ji kesekî re namînê, ku kî çi biçinî se wî dikê rakêye riya riya meydana mehşerê li axîretê li ber hesêb li ser mêzînê. Xweda Ezze ve Celle tim ê rind bikê nasîbê me înşella. Xweda Ezze ve Celle me ji şerê zalima sitar bikê înşella. Zalim pir bûne di vî zemanî de. Berê ku me digot zalim, zalim ê dervayî misilmana wûn, kafir bûn. Wana zulm li serê misilmana dikir. Ama hîro misilman ji kafira bîtir zulmê li hevdi dikine. Hîro qasî ku misilman zulmê li misilmana dikiye. Qasî ku misilman xûnê misilmana bi destî xwe dirjîniye. Hîro kafirê Amerîka, Ewropa, Îngiltere, Komûnîst, Çîn nakevê navê misilmanayê xûnê misilmana narjînêye. Didê dest me yê topê xwe, tifengê xwe, dawançê xwe, qurşînê xwe em berre hevdi didine, em didine henî hevdiye, em hevdi difetisînine, em hevdi difetisînine di kevçiyek av da. Xweda Ezze ve Celle me şerrê wa zalimana, şerrê wa munafiqana sitar bike înşellah. Me ji zalima nekê, nefsê me ji nefsê zalima nekê, me bi zalima ra nekê heval înşellah. Vê jî rind zaniwin Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem di wê guwe li kê derê zulmek dîse we bi çavê xwe zulmek dî win jî win ji wê zulmê re bûne şehadese. Got heger win kaninese bi destî xwe ji zulmê wî zalimê re biwine engel, destî xwe ji zulmê wî re bikine perde, got win bi destê xwe nikanine wê zulmêyese, bi zimanî xwe mudaxele wê zilmê bikin, bi zimanî xwe wê zulmê sekinandin bidin, got win wê jî nikanine di qelbî xwe de jê re nealet bikin, jê re buxz bikin, ew jî nuxta îmanê tewre zeîf e. Hîro tu bi zalima nikaniye, ama tîye zulmê zalima li gî derê bêjî, Alemê ji zulmê wî zalimî xeberdar bikî. Hîro li filan gundî zalimek heye xûnê misilmana vedixêye faîzê dikê. Tê her kesî pê bihisînî bira misilman hişyar biwin, bira misilman ji zulmê wî zalimî xeberdar biwin. Yanî em dikê ji zulmê re meni bikine, ji zulmê re biwine engere. Yanî em dikê emrî bîl me'rûf nehyî enîl munker bikine. Yanî em dikê ji misilmana re xêrê emir bikine. Ji misilmana re şerrê jî sitar bikine, ji şerrê re jî bone engel e înşellah. Xweda Ezze ve Celle terefê me tim terefê hêla mazlûma kê înşellah. Ew kesê bûnî terefê mazlûma li ser rûyê dinyê belkî dikê bikevin, belkî dikê bêşin, ama li axîretê meydana mehşerê dikê kêfxweş biwin. Xweda Ezze ve Celle me li axîretê kêfxweş bike înşellah.